nêzikê 25 37 jin tên kuştin û îsal jî sala malbatê îlan kirine dîsa jî jin tên kuştin hûn çawa dinirxînin yanî çima ewqas jin tên kuştin û serê çi difikirin? Cehaletî ji cehaletî tê. Halbûkî zanibin kî jin en qîmetlî en degerlî hem dê ye hem xwişk e her tişt e. Jin nebe nabe. Jiyan e hûn dibêjin. Yanî. Zilam bi qurbana jina be. Emekçî jin Çavê min e. ew. Yanî. Ne ji wan em tê dünyayê. Na. Ama yê wer dikijî vana jî zayîf însan e, zayîf e. Yani hem karakterê wan zayîf e. Yani însan, însanê zilam mere li pîreka dixe, mere pîrek dikuje, ew zayîftî ye. Çünkü em we kişilik yani min kurmancî qusûrê ne pir nizanim keçe we. Yani va zilamana viya sujê kê ye? Sujê sîstem e. Sîstem du sê heba, du sê çar heba serê wan jê bike wan bikuşta, vana nika vî tişta bikira. Na jin tên kuştin lê dîsa jî ceza nakin yanî wan berdidin. İşte cesaretê me zanim ki ez ceza nakirim ya. Ê ez jî ne însan im. Çünkü kişilixa min xerabî ye. Ez nika bi yekî din ji heyfa xwe pîreka xwe sînim. Viya jî sûcê kê tu zane? Ne sûcê însana ye. Sûcê yanî dîn. Misilmantî, îslamiyet yanî çawa bêjim yanî xeta yanlış yönlendirme dike ji me re. Wê arakî yekî yekî got û bürokrat digot kî zengînî ya bi perê me bi perê me top kiriye. Digot ez yanî normalde gerek em yasakê derxin her memleket kî pîreke me hebe 80 Çend anke çend şehîr 85 em bêjin. 81 gerek pîrekê me hebe. Wî zilama dibêje. Wî zilama jî aneka perê me dixwe. Divê em bürokrat in. Yani em ji te dibêjin her tişt destê cemaet. Cemaet çiqas hebe pîrekê pê kuştin. Tek çözüm gerek tu cemaetê kiştikî serê wan jê bike. Tek çare ew e. Zor spas. Tamam. Ser çava malî ava. Ser çava. Ez difikirim ku polîtîk e. Ji bo vî jin hat kuştin. Em vana şermezar dikin. Em naxwazin jin bikujin. Jin jiyan e, jin nekujin. Spas. Spas. Va ji ber edaletsizlixê ye. Edalet heba kî Tirkiye Cumhuriyetî edalet saxlamî bikira yek bihata têketa hepisanê muebbet bigirta ê dudan kem cesaret bigirta ji bo vî tiştî dîsa bike. Ji ber dewletê jî cesaret digirin kî dîsa jina dikujin. Bu kadar. Erê. Hûn çi difikirin? Yani ez nizanim yani qey têr xwarin dikuje. Bilemiyorum ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Yani ceza jî nagirin. Di sala malbatê de dîsa jî. Hevala min negota ev yek bihata têketa efsê ya jî ber çavê însana îdam biba belkî carê dinê yekî din wanî nekira. Yani ez nizanim ji ber dewletê ye. Yani dewlet Dixwazin îdam were. Erê ez dixwazim îdam werim. Ber çavê mileta îdam bikin. Bo carê dinê pîrek nê kuştin em jî pîrek in. Em em jî jin in. Ji bergî tiştê wanî saet heya niha diha em nikal derve bimînin. Yani em ditirsin şahsen saet biv heyş gere em li mal bin. Ji bergî got tiştê wanî heyî kuştin heyî. Yek pêva ji bavê me re de em nika xwe xormîj bikin. Dibêje çima tu wê saetê li derve yî? Aynen çima tu li wê saetê derve yî em nikarin heqê xwe savunûj bikin xwe çî bikin. O yüzden yani teşekkür dikim. Vallahi ez bêjim çi ev wehşîtiyê başka tiştekî din neyê. Em bin dewletekî bindest de ne. Halîle de halê me zê wekî bû. Heya dewleta me ew bû de halê me zê ew bû. Em jin mêrê me zê xar bûne. Yani bêjim çi bêjim çi ez pir xemgînim. Çima wisa ye? Devlet e polîtîka devletê ye başka çima wisa ye? Devlet xwedî dernake wê jinan. Hebê du heban bikirana hundir. Ders bidana wan de jinan zê wan nebana. Dawiya wan zê wan nebana. Yani ceza nadin kesên ku dikujin jî ceza nadin. Ceza nadin derdikevin. Ew zî ningê dirêj dikin har dibin. Bijin way çawan be jî me re dimînê em ha bîre bikujî. Sala malbatê işte ewa got yani zî gere bifikirî. Sala malbatê boy çi ecêba. Boyê qirkirinê yan boyê kî çêkirinê yê? Ev ya zî soru işaretiyekê. Ji yanî em çi bikin, jin çi bikin yan jî jin û mêr bi hev re çi bikin ku em dikaribin bikevin pêşiya van kuştinan? Jin û mêr em jin bibin yek. Em serî heldin. Em de bikevin pêşiya vana. Em li xwedî li hev derkevin. Gava cîranê me deng jê ve derhatê em goyê xwe negirin. Em bêjin kiriye çi yê. Yanî demek di li de çi tê ye xwedî li wê însanî derkevî. Ji min re ew heye yanî. Ê gava em goyê xwe bigirî de ew jin bê kuştin. De hemî çizî bê serî. Em xwe keretiyê dayînî nabo. Gava ku dewlet sahîbê wan derketana vana însana nedatin kuştin. Dewlet zê destekê li pişta van gênca dixin û loma ew zî serbest bûne û van dayika tênê kuştin. Gava ku serê hepkî diheba jê kira dewletê awa nedikirin. Ê da Xwedê heqê wan neyle xîzam ku ez bêjim çi yê dina. Ê jê yek goreyî me polîtîka dewletê bîya. Dewleta giş heye. Bîne vê jina davêjin pêş peya. Gerî milê hev em li ser hev bin û gava tu ji xirabiya kê tu bê va xirab e tu bê em dev ji viya berdem here daha tişkî çêtir û tu here xirabiya ki dil tu mana wiya nema. Ji topluma beram topluma me na berê ne ne rind bû ne baş bû ama tu ji wê xirabiyê re bi here xirabiya ki di tu toplumuk daha xirab çê ki çi mana wê ma. Em gerî ser wiya bifikiri bence. Ji mesela jina Em peya jî yanê zilam jî pir di teadê de ne çinkî em derin erê mesela jin gava dikeve otobêzê dibê ecê tişkî wer serê me em ji dû ecê tişkî wer serê me îda çinkî toplum hatî vê durumê pîrekî da mîna dijminê xwe jin mîna dijminê xwe li peya mêze dike ferq nake kî ye giş wan re potansiyel xirawî ye. Avay ji bo zilama zor e, ji bo me zor e. Kes viya nayne ziman. Ez nabêm yanê jin di vê qoniyê de neheqin, heqlîn ama em jî. Yani toplum wer çû ciyakî wer xirab yanê. Bira tişkî ji bo viya jî bike hinek. Hinek viya bîne ziman jî. Heya serî rast nebe, heya eğitimê, heya ahlaq ji dilê te de nê. Ne ji tişkî re ji boş yani valayî tiştê boş. 2025 kirin sala malbatê lê dîsa jî her meh nêzîkê 25 hev jin tên kuştin. Sedema yî çi ye çima ewqas jin tên jin tên qetilkirin? Min got kuştina jina sîstem e, her tiştê me sîstem e. Jin diketin orta barişa welata. Wan li hev danî ne ji şer çêbin ne jî jin emekî wan ê pir mezin e di nav însana de, nav toplumê de. Ne li nav Kurda tenê. Jina azad, civaka azad. Ev ya heyv serê xwe yê ya. Heta ji xwe jin azad ne welat jî azad nabe, îsa jî azad nabe. Ma jin niyet îsan e.